Ji stûdyoya Rêbaz FM guhdar û şopînerên me hêja li her derî. Dembaş, ez Elî Umer im, ez ê gerek nû ji nûçeyan ji we re pêşkêş bikim. Di destpêkê de fermo giringtirîn sernûçe. Di du daxuyaniyên cuda de Ofîsa Peywendiyên Niştimanî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye her wiha Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê êrîşa rejîma Îranê li ser binkeyên her du Partiyên Demokrat a Kurdistana Îranê HDK û Partiya Demokrat a Kurdistanê HDK û şehîdbûna hejmarek serkirde û kadroyên wan bi tundî şermezar kirin. Nûneratiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê mangirtinek ji bo piştevaniya girtiyên siyasî wê nerînî di zindanên rejîma Sûriyê de li dar xist. Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê girtina rojnamevan Omer Kalo ji aliyê rejîma Esed ve şermezar kir, banga serbestberdana Kalo kir. Penaberekî Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê bin av bû jiyana xwe ji dest da. Tirkiye ragihand ku hêzên Tirkî li gel hevşarên xwe yên Emerîkî dewriyeya hevbeş ya 42an li seranserî navçeya di navbera Minbic û navçeya Mertala Feratê de birêve bir. Dem baş. Ofîsa Peywendiyên Niştimanî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye êrîşa rejîma Îranê li ser bingehên her du Partiyên Demokrat a Kurdistan Îranê HDK û Partiya Demokrat a Kurdistanê HDK û şehîdbûna hejmarek serkirde û kadroyên wan bi tundî şermezar kir. Seîd Umer, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye û PDKS û berpirsê Ofîsa Peywendiyên Niştimanî li Herêma Kurdistanê di peywendiyeke telîfonî de li gel Mihemed Salih Qadirî, berpirsê Ofîsa Peywendiyên Niştimanî ya Partiya Demokrat a Kurdistana Îran, şehîdbûna serkirde û kadrên her du partiyên bira li ser destê rejîma Îrana faşist bi tundî şermezar kir û sersaxî ji her du partiyan û malbatên şehîdan re xwest. Li gorî daxuyaniyeke Ofîsa Ragihandinê ya PDKS'ê, Umer piştevaniya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya û hemî endam û kadroyên wê bo miletê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê daxuyanî. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê êrîşa rejîma Îranê li ser bingehên her du Partiyên Demokrat a Kurdistan Îran HDK û Partiya Demokrat a Kurdistanê HDK û şehîdbûna hejmarek serkirde û kadroyên wan û serdarxistina sê ciwanên Kurd yên Rojhilatê Kurdistanê bi tundî şermezar kir û piştevaniya xwe bo her du partiyên Kurd Daxuyanî û sersaxî ji wan û malbatên şehîdan re xwest û hêviya silametiya birîndaran kir. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê êrîşa rejîma Îranê li ser bingehên her du partiyên Demokrat a Kurdistan Îran, HDK, û Partiya Demokrat a Kurdistanê, HDK, û şehîdbûna hejmarek serkirde û kadroyên wan li sêdarxistina sê ciwanên Kurd yên Rojhilatî Kurdistanê bi tundî şermezar kir. Duh roja Şemiyê heştê meha nihan 2018 rejîma Îrana faşîst her sê çalakvanên Kurd Ramîn, Zanyar û Luqman li sêdarê xistin û hemî bang û daxwazên rêxistinên mafên mirovan yên navdewletî û raya giştî ya cîhanê bi rawestandina li sêdarxistina wan ciwanan binpê kirin, biryara xwe bi cî kir û ti rêz li zagonên navdewletî negirt. Hevdemî wê yekê jî êrîşek bi mûşekên ji dûr kontrolkirî li ser baregehên her du partiyan kir ku di dema êrîşê de serkirdayetiya Partiya Hedek civîna xwe ya normal li ofîsa xwe ya li navçeya Koya ya ser bi Herêma Kurdistanê ve li dar xist û di encama wê êrîşê de 16 kadroyên her du partiyan şehîd ketin, bi dehan birîndar bûn. Di nav birîndaran de Xalid Ezîzî sekretêrê berê yê Partiya Hedek û sekretêrê niha Mustafa Mewlûdî jî birîndar bûn. Her wiha hejmarek sivîl ji welatiyên navçeya Koye birîndar bûn, serbarî ziyanên madî ku gihiştina mal û milkên wan. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê doh daxuyaniyek derbarê li sêdarxistina her sê ciwanên Rojhilatî Kurdistanê û êrîşa tawanbar ya rejîma Îranê Li ser bingehên her du Partiyên Demokrat a Kurdistana Îran HDK û Partiya Demokrat a Kurdistanê HDK li navçeya Koya ya ser bi Herêma Kurdistanê ve û şehîdkirina hejmarek serkirde û kadroyên wan, binpêkirina sînorên Herêma Kurdistanê bi tundî şermezar kir, piştevaniya xwe bo her du partiyên Kurd daxuyanî û sersaxî ji malbatên şehîdan û endamên her du partiyan xwest, hêviya silametiya birîndaran kir. Her wiha Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di daxuyaniya xwe de got ku rejîma Îranê bi van kiryarên xwe nikare viyana miletê Kurd bişkîne û wan ji xebata wan di riya daxwaza mafê miletê Kurd dûr bixe û bang li civaka navdewletî û kes û welatên piştevaniya azadiyê li cîhanê dikin kir da ku bi tundî beramberî zêdegaviyên rejîma Îranê, binpêkirinên wê û terora wê ku li ser miletên Îranê û bi taybet miletê Kurd rawestîne. Her wiha beramberî terora ku li dorûberî xwe belav dike rawestin. Sînorekî ji wan binpêkirin û teror û li sêdarxistina bi sedan xebatkar û ciwanên Kurd li Kurdistana Îranê deynin. Serkirde û kadirên her du partiyan yên ku şehîd bûne ev in, Rehman Bîrotî, Pêşewa Seyîd Omar, Mansûr Keberboz, Kerîm Resûl Zade, Nesrîn Hedad, Osman Osmanî, Mihemed Hesenboz, Kerîm Mehdewî, Hawarî Karsaz, Cemal Ekberî, Haşim Ezîzî, Suheyla Qadirî, Brahîm Zêweyî. Li gorî zanyariyan bêhtirî 40 kesî ji endam û kadroyên her du partiyan birîndar in. Nûneratiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê mangirtinek ji bo piştevaniya girtiyên siyasî û yên nerînî di zindanên rejîma Sûriyê de li dar xist. Doh li bargeha rêxistinê ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya ya li Hewlêrê li jêr navnîşana Dilsozî ji bo şoreşa Sûriyê ya pîroz piştevaniya girtiyên siyasî yên Sûriyê ku bi xebata xwe destanên qehremaniyê tomar kirine, Nûneratiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê mangirtinek li dar xist. Di mangirtinê de Serokê Nûneratiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê Nûrî Brîmo gotarek pêşkêş kir tê de tekezî li ser hêla stratejî ya ku ENKSê şopandî kir. Di wê mangirtinê de sloganên Şoreşa Sûriyê, şoreşa azadî û rûmetê ye, belê ji bo Sûriyayeke firehnetew, belê ji bo Sûriyayeke azad û demokrat, hilweşandin ji bo rejîma Esed ya xwîndar hatin bilindkirin. Xwenîşandana îro jî ji bo piştevaniya girtiyên zîndana rejîma Esed de li jêr navnîşana dilsozî ji bo Sûriyayeke ji bo şoreşa Sûriyê ya pîroz û piştevanî ji bo girtiyên di zîndana rejîma Esed de ku bi xebata xwe destanîn û qehremanî tomar kirin. Ême wek ENKSê li pêş barega PDKSê hazir bûne da ku em nameyekê, helwêstekê bidin xuyakirin ku em wek ENKSê beşikin ji şoreşa Sûriyê, beşikin ji opozisyona Sûrî. Dijî rejîma Esed in ew rejîma faşîst, ewa xwînvexwar, ewa derdorê melyonêk şehîd di sukra wê de ye. Yanî îro ev î'tisama bûye da ku em nameyekê bidin raya giştî û bi taybetî Komilgeha Nêvdewletî, UN, em bidin xuyakirin ku êdî bes e heft sal ser şoreşa Sûriyê re derbas bûne, girtî bi sedhezara hene, girtî ne, mueweq in di hepsên yan zîndanên rejîmê de, di zîndanên PYD de, di zîndanên Nusra û Daiş û Hizbullah ew ê mehsûb ser PYD. Yanî Şerm e, şerm e ji komilgeha nêvdewletî de tenê ji xwe re temaşe dikê yan jî wekî hevalekê gotî li ser dîfaf çema li ser li ser yanî dîfafê çema xwîna Sûriya rûniştine û ji xwe re temaşe dikin çawa xwîniya Sûriya diherikê. Êdî bes e û em bi dengekî dibêjin azadî ji bo girtiyên Sûriya bi giştî û girtiyên Kurd bi taybetî. Em di rejîm Esedin ewel şî û va amûdê vê sibê ar vê ketî va ara kê vê xisî ku bira sebî milet zanibê ku va ara bi destî kê ye û kanê Evdirehman Apo û kanê Emer Kalo va Emer Kalo bi destî kê hatî girtine û Evdirehman Apo ew jî destî kê hatî girtine. Em îro sekinîne em dijî her zulmek bi ser ey însan de werê. Û em bi hebisçiyê Sûrî hemû ware sekinîne. Bes û bilexes hebisçiyê ku PYD'ê girtin û xistine hepsê xwe de wek mamosta Behzad, wek mamosta Fuad Ibrahîm, wek mamosta Ebdurehman Apo evane hemû û xeyrî wa û xeyrî wa jî evane hemû PYD'ê destekê rejîma Sûrî û destekê dujminê Miletê Kurd di Sûrî de ew hemû ew berpirs in yanî. Yekem car qenaetî min dibê em dijî karê pkk û PYD dikê li Kurdistana Sûrî em dijî wa rawestin. Li kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê jî rêxistina Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriya ji bo piştevaniya girtiyên siyasî û yên nerînî di zindanên rejîma Sûriyê û PYD'ê de mangirtinek li dar xist. Di mangirtinê de sloganên azadî bo hemî girtiyên siyasî li Sûriyê û. Girtiyên Kurd bi taybet di zindanên PYD û rejêmê de hatin bilindkirin, daxwaza serbestberdana hemî girtiyan hate kirin. Eva bû heşt sal li ser şoreşa Sûrî derbas dibe. Şoreşa azadiyê û wekheviyê û heya niha berdewam e. Û gelek girtiyên di zindanên Sûriye de winda ne û binçav in. Wekî Behzad Dorsin, endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye û Ebdurehman Apo, endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye û Emîr Hamid çalakvanekî siyasî û Doktora Fatin Receb çalakvaneke siyasî û Enes El Huseynî ew jî çalakvanekî siyasî û Îdrîs Elo endamê Encûmena Herêm ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya li Efrînê û Mihemed Sîdo endamê Rêxistinê ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya gelek hêjayên din. Ev kesên aştîxwaz yê ku ev zilm û zordestî û zordarî qebûl nedikirin li ser miletê xwe û daketin kolana û bi aştî daxwaz dikirin mafê xwe. Lê vê rejîma hovana ev daxwaz qebûl nedikir û dest bi girtinê û kuştinê kir. Û gelek hevalbendên terorîst ava kir û bûne palpişt jê re û wan terorîsta bûne wekîl jê re û gelek deverê wan dixwestin ji we re parastin û bûne dergavan ji wa re. Tade û sitimkarî gelek li ser miletê me hat û di bin gelek sloganên kurdayetiyê de band kirin. Lê mixabin ev karê ku wan dikir dûrî kurdayetiyê ye, dûrî raman û fikrê kurdî ye û miletê kurd van karê wan qet qebûl nake û rojek heye wê dakeve li kolana û pêşandana dijî wan bike. Demokratî Kurdistan Sûriya em soz didin hemî girtiyê xwe, endam, kadir bo em li ser soza xwe bin û em ji daxwaza xwe venagerin û heta dilopa xwîn di laşê me de heye em ê va hevalê xwe re bin. Azadî bo hemî girtiyên di zindana rejîma Esed û hevalbendê we. Saeta we teva xweş. Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê girtina rojnamevan Omer Kalo ji aliyê rejîma Esed ve şermezar kir û banga serbestana Kalo kir. Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê girtina rojnamevan Omer Kalo ji aliyê rejîma Esed ve şermezar kir û banga serbestberdana Kalo kir. Di daxuyaniyekê de Ofîsa Ragihandinê ya Encûmena Neştîmanî ya Kurd li Sûriyê got, Girtina Kalo bi vî şêweyî hovane yek ji ezmûnên ku rastiya rijêmê û amêrên wê yên ewlekarî ji bo rûbirûbûna pêşhateyên siyasî diyar dike, bi taybet îdiayên rijêmê bi banga danûstandinan ji bo kêmkirina milmilaniyê di riya peydakirina çareseriyek siyasî ji bo krîza Sûriyê anko bicîkirina ewlekarî û aramiyê di Sûriyê de. Ofîsa Ragihandinê ya ENKS'ê di daxuyaniya xwe de girtina Kalo bi tundî şermezar dike û banga serbestberdana yekser ji bo Omer Kalo û hemû girtiyên siyasî di zindanên rejêma Sûriyê de û pêçandina doseya girtina siyasî kir û got ku dema girtina siyasî bi ser de çûye ji bo piştevaniya hewlên navdewletî ji bo bicîkirina ewlekarî û aramiyê di Sûriyê de. Bi riya dubare avakirina Sûriyê weke dewleteke federalî bi sîstemeke dîmoqratî ku mafê hemû pêkhateyan yên netewî û niştîmanî û di nav de gelê Kurd parastî bin, li gorî belgename û peymanên navdewletî. Rojnamevan Omer Kalo bi xwe xelkê devera Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê ye û roja 25 ê Tebaxa borî dema dixwest biçe Helebê li gel xêzana xwe Ji bo nûkirina pasporta xwe ji aliyê rêbenda rejêmê ya nêzîkî Minbic hate girtin û li gorî agahiyan ku Kalo ji bo şaxê Filistîn yê ewlekarî li Şamê hatiye veguhestin û ta niha çarenivîsa wî nehatiye naskirin. Bi helkefta bîranîna Şoreşa Eylûlê sê pêşmergeyên roj bi rêveçûnê berê xwe dan mezarê nemiran li devera Berzan ya Herêma Kurdistanê. Îro demjimêr heştê sibehê Ji pêşiya Ofîsa Rêxistina Dumîz ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye bi amadebûna berpirsê Rêxistina Leşkerên Roj Hacî Kalo, her yek ji Pêşmerge Siwar, Pêşmerge Muwefeq, Pêşmerge Mehmûd ku ji Pêşmergeyên Roj in, bi rê ve çûn, berê xwe dan mezarê nemiran li devera Berzan ya Herêma Kurdistanê. Şoreşa Eylûlê sala 1961ê bi serkirdayetiya nemir Mela Mustafa Barzanî li dijî siyasetên rejîma Iraqê dest pê kir ta sala 1975 an domand. Penaberekî Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê bin av bû jiyana xwe ji dest daye. Li gorî agahiyan, penaberê bi navê Mihemed Elî Çîço roja heftê vê mehê di çemekî Herêma Kurdistanê de bin av bû jiyana xwe ji dest daye. Mihemed Elî ji dayikbûyê sala 1986 an e, bi xwe xelkê gundê Bîrreş yê gundewarê başûrê Kobanê ye û bavê şeş zarokan e, li zêdê xwe bi xakê hat spartin. Serokatiya Erkana Tirkiyê ragihand ku hêzên Tirkiyê li gel hevşanên xwe yên Amerîkî doh dewriya hevbeş ya 42 an li seranserî navçeya di navbera Minbic û navçeya Mertala Feratê de birêve bir. Birêvebirina Tirkiyê ji dewriyeyên xwe li nêzîkî Minbicê ji roja 18 Hizêrana borî ve dest pê kirine, ew jî di çarçoveya nexşerêya paşeroja Minbicê navbera Tirkiye û Amerîkayê de ku li gorî wê nexşerêyê divê hemû çekdarên YPG'ê yên bi ser PYD'ê ve ji Minbicê derkevin û Minbic ji aliyê encûmeneke xwecihî bi çavdêriya Tirkiye û Amerîkayê ve were birêvebirin. Guhdar û şopînerên me yê hêja, berî em nûçeyên xwe bi dawî bînin, dubare em ê ser nûçeyan bêne bîra we. Di du daxuyaniyên cuda de Ofîsa Peywendiyên Niştimanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, her wiha Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS'ê, êrîşa rejîma Îranê li ser bingehên her du partiyên Demokrata Kurdistan Îran HDK û Partiya Demokrata Kurdistanê HDK, şehîdbûna hejmarek serkirde û kadroyên wan bi tundî şermezar kirin. Nûneratiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê, mangirtinek ji bo piştevaniya girtiyên siyasî û yên nerînî di zindanên rejîma Sûriyê de li dar xist. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê, girtina rojnamevan Omer Kalo ji aliyê rejîma Esad ve şermezar kir, banga serbestberdana Kalo kir. Penaberekî Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê bin av bû, jiyana xwe ji dest da. Nûçeyên me bi dawî hatin, her şad û bextewar bin.